شهید فخرالدین صوفی امین محمد کوب آزاد دیرکی نافدارا د سال 1959 دا لگوند کاسانه بسر باجار دیرکی و یه روجاوای کردستان جدایک بویا. لگوند کاسانه خوندنا خویا سرطایی بداوی آنی و خوندنا آمادهی و ناوندی لباجار دیرا زوره د سال 1978 دا و 79 دا بداوی آنی. پاشه بره خدا شامه ولور خوندنا خبر دوام کرد. و ده همان دمه دا لدبستانا گونده کاسانه مامۆستا بوو. د سال 1984 دا جزانینگاه شامه کۆلێژا وێژە بەشێ جۆگرافی دەرچوو. ji destpêka ciwaniya xwe ve tevlî bi zava azadîxwaza Kurdî li Sûriyê bû û ji bo rol û xebata wî cihekî taybet ji xwe re di dilê milletê xwe de çêkir. Di dawiya heftiyan de û di destpêka heştiyan de xizmetên berçav di derbaskirina çekan û çûn û hatina pêşmergeyan de bi rêka ava mezin dikirin. Di destpêka serhildana 1991 da li gel pêşmergeyan derbasî Başûrê Kurdistanê bû û bû pêşmergeyek di nava rêzên Partiya Demokrata Kurdistanê da. Şehîd Azad roj bi roj pileyên mezintir bi dest vetanîn û ji ber ku cihê baweriya heval û hogirên xwe û dengê milletê xwe bû, xelkê devera zaxo deng dane wî û bû nûnerê wan di gelek destgihan da. û hata helbijartin bo nûneratiya Kongira Yazdehan ya Partiya Demokrata Kurdistanê sala 1992. Herwiha Azad dêrekî bi nivîsên xwe beşdarî di govar û rojnameyên Kurdî de dikir û di belavbûna radyoya Kurdî de li hemî dewrûberên Zaxo bi roleke mezin lîst û wekû berpirsê ragihandinê li Zaxo xizmeteke gelek berçav kiriye. Di şeveke tarî de û bi xedarî û derbekêş pişt ve di 23 mijdara sala 1994 da bi destê çekdarên PKK hata gulebaran kirin û giyanê xwe ji dest da. Piştî şehîdbûna wî wêneyeke mezin ya Şehîd Azad di rêka Zaxo İbrahîm Xelîl de hata bilind kirin.